Yanî siyaseta navxwe ya Awistralyayê bo senator pir zehmet bû. Ew jî rastî gelek xemgîn bû. System Rojava, system Kobani, and have sort of like coaches and different colors come present themselves. And for example, in the Greens Party now they have committees for women, acknowledging if there's any kind of attack, the Greens Party would support Rojava. Me xwest ku em werin vira viya bi çav bibînin û rêveberiyê re niqaş bikin ku em çawa bikaribin bibin dengê gelê Kobanî û dengê gelên Rojava. Rastî ji bo me em gelek kêfxweş bû me hat dît, me niqaşê me ser vê derê em çawa bikaribin bibin dengê gelê Kobanî, dengê rêveberiya Kobanî. Çimkî me guhdarê rêveberiyê kir, rastî jî projeyek me dane pêşiya xwe û mizayîqa wek yanî hemû gel bin dengekî gelê Ereb, gelê Kurd û ol yanî olên cuda û baweriyên cuda bi hev re kar bikin û bi hev re Kobanî ava bikin. Ji bo me jî rastî cihekî serbilindî bû, me em bûn şehadê vê me guhdar kir. Em jî wek şande em pênc kes bûn. Mixabin sê heb hevalê me nehat. Em wekî ez û hevalê Baran em hatin vir. Lê senator xwe nikaribû bihata. Ew jî em evê jî bînin ziman rastî bira riya giştiya cîhanê û gelê Rojava jî viya fehm bike. Ew jî zextê dewleta Tirk da ser dewleta Awistralyayê nexwest ku senator were vir. Lê me jî wek ez û hevalê Baran me got bedelê wê çi dibe bila bibe. Em ê werin Kobanî, em ê Kobaniyê bibînin çimkî Kobanî rûmet e. Em gerekî hemû Kobanî xwedî derkevin. Take it back to our country and to our party. Divê em li vir in mesela em dixwazin muanatê we eno ke bajarê Kobanê ke Rojava muanatê we çi ne sebî em xwe re bibin mesela li wê derê partîne din ê siyasî hene hikûmetê Awistralya em gon bin va mene êşigê we muanatê we em bi wan bigînin.